Wê rojê dostekî ji min re vîdeoyek kişand, got Dilbixwîn lê binêre, bibîne ka çawa teqlîd dike. Teqlîd jî bêguman hunereke mezin e, her kes nikare bike. Min lê temaşe kir, xortekî ji Efrînê ye, li Berlînê dimîne. Bi zarava û devoka Efrînkî yan jî ya Çiyayê Kurmênc bûyerên di nava civakê de çêbûne yan jî yên ku ew dibîne, şaş dibîne, rexne dike lê bi teqlîdeke gelekî ciwan rexne dike. Hûn zanin her herêmeke Kurdistanê devokeke wê ya taybet heye. Dema ku kesek ji wê herêmê biaxife yekser zanî ji kîjan deverê ye. Meselen kesek li Mereşê, Serhedê, Kobanê, ji Amedê yan jî ji Konya deng bike, mesela ez bi xwe yekser dikarim bizanibim filan kes ji kîjan devera Kurdistanê ye, ji devoka wî dikarim bizanibim. Ka bi min re li Ebdo, Ebdo Sinarê, xortekî Efrînî ye, temaşe bikin, binêrin çiqas xweş teqlîd dike. Wê were bi bedenê te kevê bes be'dî vê emrî ji min re ceh ku rûzê dibîsê. Tu aşiq bîyî ne? Were bi bedenê te ketê lê bes menzerê ne ji min re. Ca ku rûzê tu qe fey nokî temût hesê muzîkê gîştî toliyê huretê. Wele menzerê ne xwedê kê. Wê were bi bedenê te ketê heftik. Dilê min qetim texêr e. Bê ehem ehem tî tê. Te texêr e ca ca ku rûzê dibîsim. Te corê şorek xweş bi min re kirî. Timî Salîha or bi bedenê te ketê. Salîha Xwedê canî te bibe. Salîha Xwedê ji te ne razî be. Ê bes! Min mêr kirine lê min dijmin kirine. Mêrê me kirmancekî wina ne. Wî ne wî ne bi jinê xwe re derdikevin. Wî ne vê re direqisin. Wî ne vê re îşkî dikin. Wele te te kezebê min reş kir. Kezeb. Xirsekê xwe berdim. Abdo ji Berlînê bi min re. Perfekt Abdo. Bi rastî jî te gelekî xweş çêkirî. Abdo Sinarê yan jî Abdo Reşîd ji Berlînê bi min re destê te sax be. Tu çawa van tiştan çêdikî Abdo? Destpêkê spas ji te re mamoste Dilbixwîn, spas ji qenatê Rûdaw re û ji hemû miletî Kurd û Kurdistanê îl me sêr dikê. Wellehî destpêkê min çû vê tiştî dest pê kir, ez bi xwe ji komedya ji çûçikdi de hez dikim û min dixwast ez tiştekî ji bo milet re çêkim. Wek dibêjin Efrîn ket şer û em ji şer derketin. Fe min dixwast tişkê ez vê miletî bi kêfxweşkirin bidim û bikenînim. Destpêkê min dest bi vîdeoyê teqlîdê kirin. Vîdeo meselen ez Trump ya jî Jack Undruz vana daxim û ez dengî xwe li ser gêndiya çêkim û ez bi Efrînî tiştekî hana bi ken çêkim wek dibêjin. Min se kir Îqbal li ser çêbî milat jê hez kir fe min got xêr meriv temam neke. Xwedekê hevalê min sefhe ji min re çêkir û wê yewaş yewaş mezin bibe û elhemdulillah niha teqrîben gihîştî 36,000. Dibînim. Abdul bi min re be, bi min re be wezîrê şans şansê te xerab e. Wezîrê okey wezîrê derveyê Amerîka daxifî lê dawiya. Abdo xelk ji te aciz nabe ji ber ku min li vîdeoyên te temaşe kirin ku tu gelek teqlîd dikî behsa gelek kêmasiyên wan dikî yên ku çûne li Almanyê asîmîle bûne yan jî dikin ku bûne Alman meselen sê çar meh in çûne Almanya xwe 100% kirine weke Almanan min li çend vîdeoyên te temaşe kirin ji te aciz nabin? Wellahî mamoste bi rastî ez kê bêm çi teb'en neqd pir hat li ser rêxtin ser vê tiştî pir hat ji min re ino miletin hene jê hez nekirin miletin hene kuk bi tiştekî din yani wek dibên bi nezrak din lê nirîn ez bi xwe ji pişt vê vîdeona armancek min heye. Armancê min silef, ez dixwazim ino em miletî Kurd û miletî Efrînê em bi xwe em gî goçber bînin li welatê xerîbiyê û em û ez jî ez peneber im li vi derê. Fe ez dixwazim e hatim vi derê ez zimanê xwe ji bîr nekim. Yanê em niha hatin Ewropa, ez jî teqrîben bî şeş sal li vi derê min li Almanya. Em zimanî xwe ji bîr nekin, dengkirinê me û şûrê me yê Efrînî û Kurdî yê kal û bavê di me dikirin em wan ji bîr nekin. Lano cîlî me ecer voyî em mezin dibin, Pir wê şûrina nizanin. Fe wê manê wek min got yanê xelkin hene yekcar ji vê tiştî hez dikin û xelkin hene jê xêli dibin. De milet jî milet e nikê nigiya razîkirin bidê. Li Kobanê jî yekî yanî yek xortek ji Kobanê jî heye ew jî wek te teqlîd dike teqlîde Daralalo ew jî teqlîde. Bi kobankî teqlîd dike. Mesela ez niha eger ji te re bêjim tiştekî bêje dikarî ekser mesela çawa vîdeoyeke te dî gelek xweş bû çawa navên tiştan diguhêrin bi li gora xwe dibêjin. Navê tirimbêl û otomobîlan te çêkiribû vîdeoyek. Çawa dikin ewana? Niha meselen bi xwe Efrînî em bi her tiştik hebe em ziman xwar dikin yanî meselen makînê Mercedes em vê dibên Morcedes makînê Audi em vê dibên Udi û meselen pick up li her alemê gider bes li cem Efrînê navê xwe pîkovê me yanî wela elezîm îşte min telefîn xwe xwe kir min got em kê wê disê ber ew disê çêlnoj û derê nego pîkov gerek min got pîkovê xwe bixwe bin em ê Em ê heta terî xwe teyarin erê wele. Mitsubishi? Û Mitsubishi jî em bi Efrînî em vir dibên Mistubishi. Mistubishi. Baş e. Ba tu gelekî tu tu hûn nafikirin meselen vê bikin weke grûpek weke karekî profesyonel ku di dema pêş de bibe projeyek? Wellahî ez niha ez û Dara Lalo bîn hevaltî yanî em ezerde hev din nas dikin ez ji berê de gên din nas dikim fe min got tu dixwazê tu tiştekî ser Kobanê çêke û ez ê jî ser tiştekî ser Efrînê çêkim ino em du jin kahînin li hember hev di bisekinînin yek bi Kobankî û yek jî bi Efrînî fe em naxwazin pir li ser vê meselê denkin vîdeoyê înşallah wek dibin ê ê derê û xelkê lê sêrkê û dîsa em ê sekin belkî milet jê hez kê û belkî jê hez nekê yanî evo wek dibên milet e. Tiştekî xweş ti berî berî xatir ji te bixwazim Ebdo tiştekî xweş heye bi dilê te be ji me re bêjî? Bi Efrînkî. Wellahî ez ê bêjim spas pir ji te re mamoste Dilbixwîn mamoste bi Efrînkî. Bi Efrînkî. Saeta te pir xweş were te der xist mir û milet ji xwe re li min sêr kir der tu zanî çi yanî cergiya derketi min ne kesî me re gotî merheba lo evdû tu çi yê tu lawê kê yê tu ne kî yê ê em vîdeo çê dikin ne kes li me dinirê ne kes dibê tu lawê kê yê ê welelezîm ne qûlo yo mamoste ê çi xwe were biboz û derkî kes li me re sêr nokê erê wele. Bi rastî gelekî xweş. Ne zehmet e çawa van gotinan yanî tînî bîra xwe. Xezîneyeke gotinan ya baş cem te ye. Tu li Efrînê mezin bûye Ebdo yan li derve? Wellahî wella mamoste ez bi xwe li Şamê mezin bîm. Ez teqrîben ez salî bîm ez ji bajarê me derketim ez çûm Heleb û ji Heleb paşê ez çûm Şamê. Bes wekî din bavk û dêkê min digotin ino xêrî bi zimanî kurdî û efrînî gerek em li mal denekin. El û derê jî wek ez çûn li Almanya goçber im, el el Şamê jî goçber bîm. Dîsa li û derê ez pê dihesîm yanî ez kurd tenê bîm. Hevalê min gî ereb bîn der yanî tune bîn. Bes wekî din li mal em mezin bîn ino em zimanî xwe kok ji bîr nekin lana ew zimanê me ye û meriv zimanî xwe xwe Gelekî spas Ebdo gelekî spas û bi rastî talentekî kêfa min gelek hat û bêguman niha kêfa xelkê jî hatiye Efrînan Efrîniyan kêf kirin îro bi te. Zor zor spas Ebdo Reşîd nav xwe dike Ebdo Sinarê ji Sinarê yî ne? Erê ez ji gundî Senarê me Gundê Senarê yî. Di nav miletê Efrîn de navî me Evdî Salîhe ye. Bîma eno ez Salîhe diya te ye? Na wala la la Salîhe evo navek ji derekê hat. Aha Ebdo Salîhe. Gelekî spas Ebdo gelekî spas kêfxweş bûm û serkeftî bî ji Berlînê bi me re bûyî.